Roj baş hevalên hêja birayên delal ser ekranên Arwar TV bi bernameyeke nû ya rojev em dîsa bi hev re ne. Hevalên hêja di bernameya rojev ya îro de em ê di derbarê bi taybetî zimanê Kurdî de biaxivin. Lê belê weke bernameyên dema borî yanî zimanê Kurdî çawa ye, çawa tê axaftin û her wekî din pirsgirêkê zimanê Kurdî çawa ne em li ser wan zêde naaxivin. Bi taybetî em di derbarê qedexeyên li ser zimanê Kurdî û her wiha xebatên ku ji bo ev qedexeyên ser zimanê Kurdî rabe û her wiha çalakiyê ku di wê derbarê de têne kirin em ê biaxivin. Mêvanekê min ê ezîz heye îro Kek Subhî Özden belkî we jî şopandiye ji vir çend roj berê û bi taybetî roja 24ê Tîrmehê ji Îstenbolê bi xwe parêzer e û her wiha Serokê Hezkurdê ye, xwest ji Îstenbolê bimeşe heya Enqerê. 24ê Tîrmehê çima? Ji ber ku 24ê Tîrmehê her wiha sedemîn salvegera Peymana Lozanê bû, di heman demê de cur be cur sazî û rêxistinên Kurdan li Ewropayê her wiha li Kurdistanê jî hin çalakî çêkirin, konferans çêkirin, mitîng çêbûn. Bi kurtasî Kurda li pir deverê sedemî salvegera Peymana Lozanê şermezar kirin. Di heman rojê de Kek Subhî Özden xwest ji Îstenbolê bimeşe biçe heya Enqerê lê belê hate astengkirin. Em ê di wê derbarê de biaxivin û her wiha piştre weke parêzer û her wiha weke Serokê Hezkurd doz anîne pêşiya Dadgeha Mafê Mirova ya Ewropayê. Di wê derbarê de jî em ê bi Kek Subhî Özden re biaxivin. Kekê Subhî tu bi xêr hatî. Roj baş Kekê Ahmet û roj baş merheba ji temaşevanên Arvar TV ve û ji hemû Kurdên her alî dinyayê re. Spas dikim. Tu çawa yî baş î? Ez baş im, gelekî baş im. Em bêjin derbasbûyî be, te xwest tu çalakiyeke bi qîmet bi rastî dest pê bikî lê mixabin Tirkiye ye bêedaletî her tim dikare derkeve pêşiya me re. Tu hatî astengkirin ji ber vê yekê jî min wê gengêşiya ku navbera te û polêsa de hineke şopand. Ji ber vê yekê ez dibêjim derbasî be. Belê. Kekê Subhî yani bi rastî min wateyeke girîng da wî daxwaza te ya ku te xwest ji Îstenbolê bimeşî heya Enqerê. Lê mixabin nebû weke tu zanî di heman demê de van rojên derbasbûyî de li Amerîkayê jî Kanî Xulam meşeke dest pê kiribû. Min wateyeke girîng da wî meşa Kanî Xulam jî. Ez destpêkê ji te bipirsim ji bo çi te xwest weke şexseke, weke parêzereke, weke serokê Hezkurdê lê belê te xwest tu tenê ji Îstenbolê bimeşî biçî Enqerê. Hineke tu bikaribî temaşevana di vê derbarê de agahdar bikî wê pir baş be. Belê, serçava re. Wek tê zanîn îsal sedemîn salvegera peya îmzekirina peyama Lozanê bû. Alîkî din da jî sedemîn salvegera Komera Tirkiyê, damezrandina Komera Tirkiyê bû. Di alîkî dinê da jî mixabin em dizanin ki hê li Tirkiyê mafên zimanê Kurdî hê di alî yasayî da natiye qebûlkirin. Di vê sedemîn salvegerê de min xwest ez bala him rayedarên dewletê him jî bala raya giştî bikişînim ser mafên daxwazê me yên mafên zimanê Kurdî. Armanca meşa min jî ew bû. Û ji ber sedemîn salvegera Lozanê de jî min xwest di 24ê mehê de dest pê bikim. Yani bi taybetî te xwest tu roja 24ê mehê dest pê bikî. Lê belê çima tenê çima em bêjin weke komeke rewşenbîran weke komeke endamên Hezkurdê hatiba tenzîmkirin daha baştir nebû yan te xwest weke çalakiyeke şexsî ferdî dest pê bikî? Tabii meriv dixwaze sazîn û piranî raya giştî bi hev re xebatê ew bikin an çalakiyeke ew bikin. Ji bo viya xebatka zêde amadehî lazim dike, bingehîn lazim dike û ji ber ku bêdengî jî em nemînin li welat li vir li Tirkiye û Kurdistanê pirî cara em di vî warî de bêdeng mane ev ya kêmasiya me ye hem şexsî hem jî saziyên me ye û ji bo ku îsal jî wisa bêdengî derbas nebe tiştê ku ji destê min hat şexsî ve jî min got ez bêdeng nemînim û çalakîke ew ha bikim. Çiqasî biryarekî şexsî ve jî min dixwest bizvire bibe hêzekî bibe quwetekî civakî û bibekî dengekî bilind û ez hêvî dikim dîsa jî bibe. Ez bawer dikim ev ê bibe jî. Hevalekî me endamê Rêveberiya Hezkurdê bû, Mamoste Xiyasetîn hevalekî tenê sembolîk wî jî ji tişortê min li xwe kiribû. Ji ber ku ev viya çalakiyeka ku ev ê bi şexis dewam bikira û kî bixwasta jî dikaribû bi min re bimeşe wisa viya. Lê ev viya bînim ziman biçûma hatibin mirovê ku hatibin min bibînin û oxir ve ya jî heta postexana ji xwe hedef hebû me daxwaznamek jî bişiyanda heta postexana Sîrkê jî me bi hev re bimeşiya ew însanê ku hatibûn polîsan nehişt ez bigihîjme wêrê di wan ekranê di berkamerê de ew xuyan nedibûn mixabin ji wê bûnê mirov hatibûn ku min oxir bikin jê re divên kaniya Almana li meydana qada Sultan Ahmed ew li wê dirê bûn piraniya wan jî nebîn ku ez û gengeşiya min û polîsa ez bi tramvayê peya bûm û ez ê biçûma wê derê lê ji ber ku polîsa nehişt em û wan em ba hev. Ew plan min serbest hiştibû. Çima serbest hiştibû? Min di axaftina xwe ya vîdeoyekî de jî ew hakî gotibû. Min gotibû kî ez ê ji Stenbolê heta Enqerê ji bo rojevkî çêkim bala rayê giştî bikişînim ser mafê zimanê Kurdî ez ê bimeşim mirovên ku bixwazin bi rê de ji min re tasik ava sar bînin mirovên ku bixwazin min dawetî mala xwe bikin mirovên ku bixwazin min bibine otelekî van tişta hemû serbest e. Min viya bi zanî serbest hiştibû ku keda însanê ku dilxwazin di vî warî de dildarin û dixwazin ew jî keda wan jî bikeve vê meşê min ji wê bûnê rê vekirî hiştibû. Ji bo em bibêjin heta Îzmîtê cihê ez ê bimama hinek însana li min geriyabûn me ew amade kiribû Gebze û Îzmîtê. Hinek ku min ew ha îlan kiribû hinek însana li min geriyan gotin em dixwazin eyar kin ji te re min jî gotibû dibe lê îcabî ku meriv viya îlan bike nîne edê wisa bidomiye li cihê ku însana ez bibirma mala xwe kerem bikirina ku em bibêjin belekî sazîka fermî jî dikaribû min dawet ke em bibêjin di rê de hebik şaredarî yanî sereketiya şarederî yanî belediye başkanlıkê jî bigota kerem ke were em te misafir bikin min xwe ji wî re jî vekirîbû. Armanca min piranî fermî dibe, sivîl dibe, dezgeh dibe, şexis dibe bala her kesî bikişînim ser vê meşê û vê meşê bi tevîbûna wan jî bidomînim. Yani ew jî tê de hebû ji wê bûnê ew amedahê min serbest hiştibû. Yani min negotibû ez ê îlam herim li otelê bimînim. Rastî hewce ye meriv amadekarî ji wê bûnê jî bike. Ew tişkî girîng e. Lê min amadekarîka wisa nekiribû. Bi rastî ew hakî hewce bû. Yanî em bibêjin hinek saziyên Kurdan an karsazên Kurdan an ê ku keysa wan hebe, mesela bigota em dixwazin bên ji pişt va te bişopînin, taqîb bikin, çavê me li ser te be mesela. Di vî warî de kêmasîka me ye, kêmasîka me hemiya ye, saziya şexsa ji xwe xebateke ew wiha jî natiye ceribandin. Yanî em bibêjin ez ê bi rê ketima biçûma belkî însana jî nizanbûn gelo meriv çi kar çawa bike, çi bike. Lê di xebatê ew han de hewce ye meriv vî îşa jî bifikire. Em bibêjin meriv çawa dikaribû bibe mesela karsazekî Kurd dikaribû erebekî û şofêrekî eyar ke li dû min ji dûr ve min taqîb bike mesela. Yani ya nimûne mînak didim. Alî dinê de tabî ez parêzer im ji wê bûnê dizanim di rewşê ewha de hewce dewlet ewlahiya meriv bisîne. Yani polîs çawa disîne ew dizane lê tu te îlan kiriye û tu meşî armançî meşî ji bo kî talûkekî çênebe ev ya wezîfa yanî göreva dewletê ye. Ez berî difikiriyam ez ê biçûma ber meclîsa Tirkiyê lê vêgav bera hemî meclîs tatîlî de lê alînê de ji alî fonksiyonê de jî vêgav meclîs fonksiyona meclîsê li Tirkiyê kêm ye her tişt di destê serokkomariyê de ye û ji bo ku zêdetir bar jî bê kişandin ez ê heta ber derê serokkomariya Tirkiyê biçûma. Ji xwe berê jî me rendavû xwestibû ji serokkomarê Tirkiyê birêz Recep Tayyip Erdogan re heta vê gav li me nezivirîne lê berê pişt hilbijartinê Me daxwaznamekî şiyandibû û me gotibû alîkî da ku em bibêjin ser xêrê be, alîkî da jî em komeleka ji bo mafê zimanê kurdî hatine damezrandin, ji bo ku em armancê xwe ji we re bibêjin, em dixwazin we ziyaret bikin. Em randevû Belê me saziya Hezkurdê wisakî daxwazeke wisa kiribû. Pêgavhê eger eger ku fersend bibiya ez bimeşiyama Enqerê ez ê heta wêrê biçûma. Ez hê ku neçûbim ciyê meşê komîserkî polîs li min geriya dixwest ez di kê çi rê re bêm yanî dibû min ji polîs re ciyê ku ez tê re diçûm negota cikî nê jî gota hewce nedikir min got ez bi tramvayê têm û ez min ciyê xwe min got ez bi tramvayê têm wan jî ciyê ku ez ê tramvayê peya bibim li wê derê bi sedan polîs belkî 100,000 belkî kêmtir be belkî zêde be lê zêde bûn yanî li gor Bi rastî parêzer im min texmîna ku ev ê we meşa min qedexe bikin nedikir çimkî meşa min li gor yasayê Tirkiyeyê jî normal e tişkî hewceyiya ku qedexe bikin tine. Min dilê xwe de got hanê ev ê ya tişkî ji min re bibêjin ya bibêjin bira gengeşî li vira çênebe sebeb nebe diqat bike ya jî bigot ev ê bibêjin vira cîkî turîstîk e li vir pir memînin mesela. Min tiştê wihakî difikiriya. Lê geva ez peya bûm ew komîserê ku li min geriyabû hatin wî xwe bi min da nasandin û got walîtiyê meşa te qedexe kiriye ez şaş bûm. Min got ka ez bibînim qedexe çi ye. Kaxiz vekirin min dan min xwend hemû xwend. Paşê min got hevkî sûretî wî bidine min gotin em nadin. Ê min got wisa re bisekine ez fotoğrafê wî bikişînim gotin em wî jî nadin. Halala min got hûn nadin ez viya îtiraz dikim ez viya der hiqûqî dibînim vî qirarê hanê walîtiyê. Îca hûn nadin ez ê dawê vekim ev ê çawa be? Yekî ji wan got ev ya di sîta walîtiyê de îlan hatiye kirin. Ê min got ez binêrim yekê min telefona xwe helanî ketim sîta walîtiyê tê de tinîne. Min telefona xwe nîşan da yekê min got te ji min re got sîta walîtiyê de ka nîşî min de min tê de nedî. Îca paşiyê rabû ji min re got ew ê îlan bikin. Min got wiha nabe min got gere ez dîroka biryarê dîroka xirar û sayî wî bistînim. Sadece wan bide min hanî ez wêne wî nekişînim jî ez wan not bigirim. Ew jî qebûl nekirin. Înî ez jî parîkî hêrs bûm. Min bi dengekî pir bilind ku çapemeniya hatiye wêrê û însanê ku me temaşe dikin bibînin. Min got ez ê îtirazê vî qerarî bikim ama qerar nadine min. Ku dengê min çû çapemeniyê û wan jî dîn ku ez israr dikim. Îcar yekî ser wî komiserî hat got bira wêne bikişînin. Min jî li ser wê wêne kişand. Paşê min hêrtekî ku biryar standine rast e îmzaya muavînê walî û muavînê emniyetê tê de heye lê sayî hê negirtine. Parî ez jî şaş bûm yanî ew di alî îdarî de seqetî ke. Dema pandemiyê 2020 da civîn dihatin çêkirin li ser mafê ziman. Em jî di wan civîna da bûn û paşî sê sal e belê û payîza 2020an da civîneka mezin ew hevalê ku beşdar dibûn xwe berpirsyar didî civînka mezin da di wê civînê de qirar hat standin kî ku ji bo ku daha organelîzî ve û ji bo qarçî em bibêjin saziyê dewletê jî bikar ve bibe muhatap hewceyekî ku bibe fermî em li serê fikrî meriv gero bibe çi Me qirar da ku bibe komel yanî ya vê bibiya komel ya bibiya waqif lê qirar me da ku bibe komel. Pişt wê civînê qismekî hevalê me di komela fermî da cî digirin, qismekî dildarên Hezkurdê jî di fermîtê da nînin lê ne girîng e navê Hezkurdê hezkirina Kurdî ye û daxwaza mafê zimanê Kurdî ye bêgav êdî Hezkurd bûye markakî. Ê bawer kî di alî fermîtiya me ti hedef negirt ku pir pir bibe ew wiha bibe wiha zêde bibe girseyîka mezin. Me wiha fikirîn kî ku taybetiya xwe bikar ve muhafize bike. Eger ku me bigota bira hema bi hezara bi milyona bibine endam wê çaxê vê talûka hebû ku ji armanca xwe derkeve an hinek bibin bikişînin bibin kontrola em bibêjin partiya an îdeolojiya erê ji bo ku ew bê muhafezekirin em ji wî alî de baldar in. Hez Kurdî ji serî de vir de daha pir dizane dixwaze li ser mafê Kurdî û Kurdan ji bo ku Kurdî bibe bê zimanê fermî bibe zimanê perwerdehî ji bo ku navê cî war û em bêjin çandiyê Kurdîn ku dewletê guhartiye kiriye Tirkî û Têkiliya wî bi wan nava re tune ne navê wan ê Tirkî ji bo ku vana bizivirin ser eslê xwe. Van armanca em dixwazin ji serî de vir de em dixwazin di nava Kurda de nava raya giştî de hişyarekî ji bo wî çêke li vê gorê çalakiyan dikin û hinek dildarên Hezkurdê Qursê Kurdî jî didin. Piranî jî di dema 2012 vir da li Tirkiyê mafê dersa Kurdî jî heye alî bijare da. Dibistanê navîn da ew jî heta niha baş bi kar ne di sê sale ji bo viya jî pir dixebitin. Heta niha salê hevê mamosteyên Kurdî dikirine kadroyê. Îsal alîkî da ji bo xebatê me jî wiha zêde jî di vî warî de hişyar kir ji bo dê û bava xwendevana jî dersa Kurdî zêdetir tercîh kir bijartin. Alîkî de jî belkî jî bû li Tirkiyê cara yekemîn e ku zêde mamoste standin kadroyê 37 cara yekemîn standin. Yani heta niha pir hindik standin lê cara yekemîn e di viya da jî bandora zêde heye ku Hezkurd vî warî de dixebite. Hetanî niha mixabin kesî xweyî jî li dersa zimanê Kurdî nekiriye. Ez bawer im ku ji 2012 vir de me xweyî lê dersa Kurdî belkî zivirî bû ji hilarte yanî ji seçmeyê zivirî bû dersa mecbûrî. Tenê ne li dibistanê navîn bû ana dibistanê serete navîn û heta lîsê en hindik ana bibû nebû viya dersa mecbûrî jî ana li wan dera jî bûbû dersa bijare helbijare. Wisa me serî li meclîsa Tirkiyê xist bi ewilî en ewilî bi mailê hesabê meclîsê hesabê serketê meclîsê cihavkî nedan me paşê me bi postê. şiyand. Cihav nedane wê jî. Paşê ez rabim çûm Enqerê min daxwazname kire qeyda meclîsê û mara nas bikin û ew kê ku li ser Kurdî ne, astengê ku li ser Kurdî ne wan rabikin û Kurdî jî di raya giştî de di fermîtî de jî bê şixulandin. Ama piranî jî win en hindik ji niha pê ve ji zimanê Kurdî re nebêjin zimanê nenas. Yanî me van daxwaza kir wan bi nivîskiya xwe ya ku bi fermî dane me ji ber ku em yanî fermî me serî lê xistibû fermî cihav dane me qebûl nekirin. Li ser wê qebûlkirinê jî beriya dozvekirinê jî min xwest lêkolîn bikim ka şexiskî ka sazîkî Kurdan an mafê Kurdan jî biparêzen Kurdî jî heta niha doskî ewha vekiriye nekiriye min ne sar nekiribû ama ez fikirîm ez fikirîm min got ez ji partiya AK Partiyê pirsim min got ji xwe serokatiya meclîsê destê wan de hewce nîne ez ji wan pirsim çunkî min ji serokatiya meclîsê ji wan bû û min ji wan xwestibû ku viya biguherin hem ji hesabê meclîsê re qeyd kiribû hem jî ji serekê meclîsê re jî mektûb şandibû cihab nediyabû min. Înî me tek ji wan tekrar pirsim. Paşê kî ma wê çaxê min got bi partiya HDP partiya HDP xwe pirsin dora royê li min zivirîn gotin me nekiriye. Ez dûra bela ku birêz Sezgîn Tariqoğlu jî li ser mafê Kurdî zêde dixebite di CHP'ê de. Min rabû ji navenda CHP'ê jî pirsî min got gelo heta niha partiya ve dozekê ewha yana îtirazekî wiha vekiriye wan jî ji min re gotina. Paşê min got înî viya vîkara li ser me ma me rabû ji xwe serî li meclîsê xistibû îdarî alî îdarî da jî wan em red kiribûn rabû me doz vekir. Doz jî ma Tirkiye mehkema îdarî doza me qebûl nekir. Di pişt wî re ku alî îstinafê jî qebûl nekir. Ji wê me doz bir Mekaza Gona Tirkiye yani Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi jî erê dadgeha bilind, dadgeha bilind jî rê neda me, doza me qebûl nekir. Werhasil di ser wî me rabû doza xwe bir dadgeha mafê mirovan a Ewropayê. Teze me hê teze doz biriye wê derê. Taybetiya doza me jî taybetiya îsal jî di sedemîn salvegera Lozanê de dozekê ewha ka nav netewî ji bo zimanê Kurdî hat vekirin ew ê bidome li gora usûla wê derê ew ê bidome ew ê ana ji Tirkiyê savunma yanî parastinê bixwazin bibêjin we dozekê wiha hatiye kapiyê wê wan parastina wan ji me re bişînin bibêjin we Tirkiye ewha bersiv da ev ê ew doz wisakî bimeş. Alîkî de baş e xebat hene lê alîkî dinê de li gor min li gor ku rewşa zimanê Kurdî tê de gelekî di bin xeterekî de mezin de di bin talûka mezin de ye li Îstanbulê en hindik kêm yanî 5 an 6 milyon edvên zêr Kurd hene û vê gav mixabin li şaristaniya yani li belediya Stenbolê jî hê xizmeta bi zimanê Kurdî tune ye. Me randevû ji serekê şaristaniya Stenbolê bajarê Stenbolê jî xwest ji birêz İmamoğlu lê vê gav ew jî CHP di nava xwe de gengeşîka mezin heye ji bo serekê belediyê randevuya me qebûl ke gotin ew kî wî şêwirmendî wî danişmanî wî nîşanî me dan. Gora xwe keysa xwe em ê rojekê herin şûna İmamoğlu da şûna başxan da bi şêwirmenî wî re şêwirmendî wî re biaxivin van daxwazê xwe jê re bibêjin em ê bibêjin bira Kurdî xizmetê Kurdî jî dest pê bikin. Ji xwe birêz İmamoğlu jî piranî bi raya bi dengê Kurda hat. Gavik hat avêtin ez spasiya xwe ji birêz İlyas Bulgan re li vir dişînim bi wesîla wê. Wê demê navê platforma wan çi bû? Hakkı Savunanlar platforma yani platforma ku parastina diparêze. Vê gav jî navê bûn komelek, komela wan jî Demokrasi Geliştirme Derneği yani pêşvebirina komele pêşvebirina demokrasiyê komeleka wisa heye wan ji. CHP û ji namzetê CHP wê çaxê İmamoğlu xwestibû ku di îsmekê de yani îsmek ew ke qursa vedike navê ciyê qursa vedike xwestibû ku qursê li ser ziman veke cara yekemîn e li Stenbolê qursê vekemîn di dema wan dema wan da vebûn baş e ana li pêş li pênc navçeya qursê Kurdî hene û bira însanê me herin xwe qeyd dikin ji xwe hanaka tije dibe. Li Bağcılara li Bağcılara ez ana navê wan yanlış nebêjim Bağcılar tê de ye û çend ê dinê ne pênc navçe ne. Îsal sala yekemîn jî belê şaredarî dide mamosteyê wî şaredarî tayîn kirine û bê pere ye tu geva îlan dibe serî lê dixî diçî li wêrê qursê dibînî. Ev yek gavekî baş e. Îsal cara yekemîn jî salê ewil bi zaravê me kurmancî bû. Ana cara yekemîn îsal jî bi zaravê zazakî jî qursik hat vekirin. Ev ya jî gavekî baş e. Em viya vana dipesirînin gavên baş in. Lê kêm dibînin. Çima kêm dibînin? Ji ber ku ev xasa hejmara Kurdan li Stenbolê heye hewce ye xizmetê belediyê jî bi Kurdî jî bên kirin. Em vê gav em ê geva çûn hevdîtin bikin, em ê bi nivîskî taleb bikin li ser navê Komela Hez Kurdî, li ser navê saziyeka ji bo zimanê Kurdî em ê taleb bikin ji Başkaniya Îstanbulê re, em ê bibêjin dest bi xebata hizmeta bi Kurdî jî bikin. Pir rehet e nikare. Erê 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 bira anonsê xwe bi Kurdî bikin bira wexta em bibêjin cejna eydana bi Tirkî dinivîsim bi Kurdî jî bibêjim cejna we pîroz be eydiya we bibarekî be bayramınız kutlu olsun. Tiştê wisa tiştê rehet in lê tiştê sembolîk be jî moral motivasyon dide însana. Belê ev ya di serê min de ye jî ji bo ve mînak ez ê bi xwe dest pê bikim. Gerçi ji bo parêzeriyê parêkî standart jî hene me re zêde nikare derê wê standartê ama ez ê madem kî ez ji bo mafê zimanê Kurdî dixebitim û madem kî min vê mesuliyet ya vê berpirsyariya daye ser xwe di hişê min de ye yanî planka min ê wisa jî heye ez ê tabela xwe ez ê tabela xwe derva ez ê binivîsim wê ez ku ez neguherînim û ji karsaza re bibêjim ev ya jî ne di cî de wek xebatê em hat dikin em ê wî jî ewilî ew em bikin hêvî dikim ew jî belav bibe. Kekê Ahmed ez di vir da tişkî bêjim tişkî bira bê zanandin ez hê nebûm parêzer ez wê çaxê Wezareta Tenduristiyê da berê teknîker bûm hê nebûm avukat min berê karkî min wisa hebû min û hevalekî xwe me bi hev re hevkî aşxane lokantakî vekir di 1989 da bi Tirkî bîn belê me dema ku hê pir ew hebû qedexeyî hebû dema ku şer hebû me navê lokanta xwe Rojda danî Rojda kebab ve lahmacun salonu me navê wê wisa danî lê bela ez memûr bûm wexta xwe nedayî wî hevalê jî alî aborî da pir nemeşiya qasî salekî ew lokanta me doman lê yanî me bi xwe girt yanî dibe Kurd wêrek bin. Dibe ewilî Kurd xweyî li zimanê xwe derkevin, dibe Kurd ewilî ew bikin. Lê alî nê da jî mixabin nijadperestî li Tirkiye heye. Car carna geva gengeşî çê dibe. Tên dibe tên ji xwe mînak jî pir çêbûn, dikanê meriv jî bişavtinin. Lê dibe meriv bike yanî ku tu gavkî navêjî tu ew nekî ji xwe berê dewletê yasax kiriye ana jî fiilen jî tu xweyî lê dernekevî nave. Yanî di vir da mesuliyet ser me heye û ez qebûl dikim em ê di royê pêş da eger geva ku min tabela xwe bi xwe guhart ez ê wê çaxê jî bang bikim karsazên Kurda hûn jî gavkî ewha bavêjin. Me teze dest pê kiriye vê gav bersiva wê pirsê tam ez ê nikaribim bidim me teze dest pê kiriye hê nû ye nav têkiliyê ê Ewropa da. Ev ê Tirkiye me berê da ji wan re ew kê xwe şiyandiye û heta me carkî di cara xebatê hevpar jî çêkir. Me carekî xebatika gelekî xweş hevpar jî çêkir. Lê vêga li ser wê pirsa we ez bibêjim bi saziyê him nav Tirkiye him ê Ewropayê re me bernamekî hazir kiriye ji bo ku. Mafê zimanê Kurdî em li dezgehê navnetewî li evê netewên netewên yekbûyîn li wêrê Komîsyona Mafê Mirova em bi hev re bibine wêrê. Me dest bi xebatkî kiriye lê hê ew xebat teze ye bi hinka re têkilî hatiye çêkirin bi hinka re hê natiye çêkirin. Bi wesîla bernama we jî bibêjim em ê vê daxwaza xwe ji saziya re bişînin saziyê ku em negihîştin wan jî ew jî dikarin me re bikevine têkiliyê. Ev xebat bi saziyan bi destê saziyan piranî bi destê saziyên ku fermî hatine damezrandin ê ku em bibêjin platformin an ne fermî ne jî dikarin tevî vê xebatê bibin. Rojeva raya giştî dawe. Ji wê bûnê ji ber ku ana salve Lozanê ye jî û ji ez wî warî da jî ewilî çend tişt bibêjim hêja bersiv bidim. Di di dema peyama Lozanê de qasidê Tirkiye İsmet İnönü dema mafên Kurda hatiye rojevê beriya mafên Kurda mafê kêmneteva mafê ku netewê ku Misliman nînin em bibêjin wek Ermena wek Roma wek yani ê netewê ku ne Müslüman mafê wan hatiye rojî û bi Tirkiye dane qebûlkirin ku gere mafê wan ê perwerdehiyê mafê wan ê ziman ketiye ewka bin qeyda peyamê. Dema mafê zimanê Kurdî hatiye Kurda û mafê Kurdî hatiye Kurdan hatiye rojevê qasidê Tirkiye İsmet İnönü di wê peyamê de ew ha gotiye gotiye Tirk û Kurd wek hev in. Tirk û Kurd unsurê eslî ne. Mana viya çi ye? Mana ku ji xwe zimanê Kurdî jî fermîtiyê de ev ê bidome. Mana wî ev e. Lê Tirkiye mixabin dinya xapandiye û em Kurda jî yanî hîleka mezin li me kiriye. Heta wê rojê Kurda û Tirka bi hev re hereket kiriye. Pêşiyê me wê çaxê saziyê me piranî qisimkî vê tampon wan alîkar kiriye em vana teva dizanin lê ji bi rastî yanî peyama Lozanê nabe sebeba ku qedexekirina Kurdî li Tirkiyeyê çêbibe. Gere em wî bizanin ez wek parêzer dibêjim em Kurd dikarin dewletê Ewropayê ê ku îmze dane Lozanê wan jî bijînin. Ji wê bûnê me ji wan re jî daxwazname hazir kiribû bi rastî ku rê ez em bimeşana me yê bişanda lê em ê van roja bimeşînin ji hemû dewletên ku peyama Lozanê îmza kirine em ê mesuliyeta wan berpirsyariya wan bînin ber çavê wan em ê bibêjin di peyamê de hat gotin ki ku Türk û Kurd wek hev in lê di pişt ra di li Tirkiyê 1924 da mekaza kirin nê da jî ji bo ziman em bizanin kî ku em dikarin Lozanê jî bikin bingeh ji bo Tirkiye bijdînin bibêjin we heta niha xeterî kiriye heta niha we li gora dijî peyama ku di navnetewî de bin hatine nasandin we li dijî wî jî hereket kiriye em vana jî dem dem tînine ziman. Pişt van axaftina de ez bizirim ser pirsa te Kekê Ahmet. Ez bi wesîla we jî bang dikim bang dikim raya giştî Kurdên her alî dinyayê me hesabê xwe yê medya civakî de parve kiribû lê em ê dîsa daha fesîh zalalî parve bikin. Me hinek daxwaznameyên nimûne mînek hazir kirine. Kî li kê derê dibe bira be dixwazî bira li Ewropa ve li Amerîka ve li kê derê bibe bira be li Tirkiye ve dikarin wek wan eynî mîna wan binivîsin û dixwazin jî tê de parti jî çê bikin li gor xwe û eger li derveyê welat bin bibin li elçîlixê Tirkiyê bişînin bikin bin xeydê bişînin an li wan dera bişînin postaxanê ji bo Serokkomariya Tirkiyê re ji bo Wezareta Perwerdehiyê re ji bo Serokatiya Meclisa Tirkiyê re ferz bikin Serokatiya Tirkiyê re bibêjin em dixwazin înî zimanê Kurdî bibe fermî û meka zagona xwe biguhêrinin zimanê Kurdî çi mafên Tirkî heye mafên Kurdî jî bira tê de hebe. Geva ku ji Wezareta Perwerdehiyê re jî şiyandin bira en hindik meriv dikare bibêje dersa Kurdiya mecbûrî dixwazim. Tiştê wisakî tê de ne. Dema serokar Serokkomariya Tirkiye re jî şiyandin hemû tişta tê de dikarin bibêjin bibêjin em ênî mafê zimanê Kurdî dixwazin. Di nêz de di nêz de di hesabê me yê medya civakî de me daxwaznameyeka mînak weşandibû parve kiribû ji bo ku mirov li kê dirê dijî bira bijî bişîne Serokkomariya Tirkiyê. Di wê rê de taleba daxwaza mafê zimanê Kurdî bike û bibêje dikare bibêje zimanê Kurdî bira bibe dersa mecbûrî, dikare bibêje mekazagona nû da bira bibe fermî, dikare bibêje bira bibe zimanê perwerdehiyê van tişta tê de binivîse. Me vê daxwaza me parve kiribû lê em ê nêz da ji bo çar ji bo sê ciya bibore ji bo Sereketiya Meclisa Tirkiyê, ji bo Wezareta Perwerdehiya Tirkiyê û ji bo Serokkomariya Tirkiyê sê heva em ê keys bibe îro parve bikin û mirovê me li kê dijîn bira bijîn wan bibin bi em bibêjin bi Midûriyeta Perwerdehiyê de bikine binê qeydê û bişînine Wezareta Perwerdehiyê an jî dikarin bi postexana bişînine her cî bişînine Serekotiya Serekatiya Meclîsê, Wezareta Perwerdehiyê, Serokkomariya Tirkiyê. Ev ya jî gavekî baş e û di salvegera sedemîna Lozanê de hewlekî baş e. Me viya pêşniyarî aniye, em ê dîsa dubare di medya civakî de parve bikin û xêra xwe hûn jî vana xweyî lê derkevin bi wesîla weşana xwe jî ez da bang li raya giştî dikim li hemû Kurdê me dikin li kêra Tirkiyê dibin bira bibin hema vê îniya hana sibêna du sibe di nava saet deha û 11 da herin bimeşin bibên em ji bo Kurdî dimeşin bira dilê me rehet bibe û herin postexanekî ji van daxwaznama bişînin bişînin Serokatiya Tirkiyê Komariya Tirkiyê Meclisa Tirkiyê Wezareta Tirkiyê vana ev ê herin bikeve qeydê wan ku neket qeydê wan mesela meriv daxwazê me belgelî nîne yanî daxwazê me me ji bo Kurdî û Kurdan çi daxwaz dikir bi fermî bi nivîskî em geva daxwaz bikin ev ê bikeve qeyda Tirkiyê. Kekê Ehmed min nizam di navê de got negot. Dema ku me serî li Meclisa Tirkiyê xistibû ku digot zimanê nenas piştî ku me serî lê xist û piştî ku me doz vekir înî xwe guhartin înî navêjin zimanê nenas vê gav dibêjin zimanê ji xeynî Tirkî bi Tirkiya divên Türkçe da bir dil ile konuştu. Ev ya jî gaveke lê gaveke ku em qebûl nakin em divên bira zimanê Kurdî bi alî hiqûqî re nas bikin. Mînak min viya çima ku li ser dozê mehkemê doza me red jî kir dîsa jî wan dîn ku me doz vekiriye ew gotina xwe ya qirêja nexweş ku zimanê Kurdî re digotin zimanê nenas vê gav guhartine ev ya jî xêra wê doza me ye. Ji wê bûnê însan çiqasa mektûb herin, daxwazname herin ber destê saziyên Tirkiyê, ez bawer im ev ê zûtir mafên zimanê Kurdî bi cih bê bikeve mekazagonê yasayê. Wisa kî bixwest bibêjim. Belê. Yekê Suphî ez spas dikim. Hêvîdar im kar û xebatê Hezkurdê pêş bikeve û bi taybetî Kurdî bi Kurdan zêdetir bide hezkirin. Û hêvîdar im ku Kurd zêdetir ji zimanê xwe hez bikin. Çi Kurmancî be, çi Soranî be, çi Kirdkî be û çi devokên din yên herêmî bin, divê Kurd li zimanê xwe xwedî derbikevin. Beriya ku meriv li tiştekê jî xwedî derbikeve, bêguman divê mirov jê hez bike. Û navê komeleya we jî bi kurtasî Hezkurd e, hêvîdar im hemû Kurd wê weke we bibin, ji Kurdî hez bikin. Heya careke din bimînin di xweşiyê de û we silav dikim. Silav û serçavan.